Ya Rabbî Xwedê rehmê ve be. İnşallah diyet biz ha Xwedê Rabbil Alemin şem negehiştina bajêr inşallah diyet. Xwedê dikere me kir inşallah. Elwêş Çend sala wisa salî Elwêş Elwêş sale cema divê me nivêş kir heta em gehiştina bajêrî em şil bîn. Ez çend sala Xwedê belê deh pade 20 sala ka. İnşallah diyet biz ha Xwedê me hep Rabbê xwe inşallah dê behra ticiye Pîra bêne nahma da na barqin nahma de xwe da du'a her qebul kir inşallah me biş Xwedê heye. Keçil berhemê genimî hatiye. Hat id binaxê va. Ne robû. Abad. Ma xwe germê çan li vê deştî hêz germê saxet binaxê va. Par vî wextê maşallah an debî. İnşallah diyet Rabbil Alemin merhaba wî tijî ard asmanan inşallah me hî Rabbê xwe inşallah dê û Dua me Xwedê inşallah qebîl bike inşallah hey musulmana. İnşallah Xwedê rehmê me be. Vê alemê hemiyê. Xwedê Teala me hemiya zivrî te qenciyê û başiyê. Xwedê inşallah rehmê me be. Ya Rabbî Xwedê rehmê me be inşallah. İnşallah Xwedê rehmê me be. Xwedê baranê sebeda barîne. Ev gelekê de resî bû. İnşallah Xwedê rehmê me be. Ya Rabbî te rehmê me be. Ya Rabbî tu duayê van musulmana hemiya qebîl ke Xwedê. Ya Rabbî em hemî tatî neverê bû. Tu me bûyî Xwedê em me gelek gunehê te Xwedê. Tu me bûyî Xwedê. Tu rehmê me be Xwedê. Xwedê Teala rehmê bidit inşallah. Bu xatira vê van mirovê kom bîno. Ev sala baran gelek zîka nehatîne heta. Wala berîn ke berîn ke heyvan ne pelat ket vê gavê heta vê gavê ev heyva 12 jî xilas biye bi heyva êk. Çi baran nehatine. Hêviya me ew e bes hêviya me ew e rehmê bidit û baranê bidit inşallah. Ziyan ziyan dikevte gehte hemî mirova bigire û heywana û hemî tiştî. Dar û barî û hemî tiştî. Duayê me ji Xwedê ne ama bes Xwedê Teala rehmê biditin inşallah. Ama ev.